Gelê bajarokên Til Eranê û Til Hasilê li gel çerxerêya El Delê çalakiyek protestokirinê li dar xistin. Di çalakiyê de daxwaza serbestberdana zarokên xwe kirin ku ji aliyê endamên Hêzên Ewlekariya Hundirîn ya Hikûmeta Demkî ya Sûriyê ve hatine girtin. Her wekî serdegirtina malan û girtina welatiyên herêmê di wê çalakiyê de şermezar kirin.